Ama hukmê yên li li ser bîe zêdetirî kaînatên din e. Di vir de eneseq el kebîr bîe ye, derdorî wê însanî ye. Temam ke herge ve însana qalibek hişk de hêşt, tim di wê serbiyê de ciyan dike. Ama demê însan. Ew xelkê tê wî bixeribê. Kî li hember devê tê vare. Miha wê bê doktor bê jî tê ew lê. No herê însan ke em pir xelkê ne em çawa pê sala reîs bûnê bî. Ev wî jî xwe fêm bidin. Ez çiqa gerim ez di milî civakî de ez nêzîk wî bibim. Ez çiqa selbiyeta wî nas kirim. Lê kul qaîdê şewes. Însanê jî heye dibê ji ve biger. Ew gerkina xwe heve ye. Ço hebe ew kê hebe, gelkê hebe. Em kirin gerin eleqe. Em bibê dinya du bes behar bo zû tu co nedibî. Mone Komîteyê Perwerdê Kongrester demê ji me re agahiya tê ji şaredariyê ina perwerdakê dixwazin. Piştî perwerde em pê re bîn wek komîsyon em tevî bîn pir ciyê xwe girt. Wek tevlîbîna gendiya di milê nîqaşê de qebûlkirina gendiya ji mijara de, mijar jî hemî li ser jin bîn heval. Di vir de heqîqeta jinê vebî, rastiya jinê vebî, dîroka jin vebî, mijar hemî vebîn wek teasûb cinsewî, wek şerê taybet, dîroka Kurdistanê yanî her tiştek di vir de me demê me şirîve kir qebûlkirinek hebî. Hev encamê perwerdeyê em dibîn. Qebûlkirina gendiya ji komîsyon hemî jin bîn, hevalên me jin bîn. Tevlîbûna gendiya û tefeula gendiya bi hevalên komîsyon re, bi komîsyonên xwe re pir baş bî. Yanî em wek komîsyon demê derbas bîn me got ena ê çi rengê derbas be yanî zilam ne me jî tiştin nas kirî ena çîçke Çetinbînek di meselê de heye ama piştî me mijar meşand rastî ciyê xwe girt. Qebûlkirinek pir baş hebî. Hirmetek navberî komîsyon û hevalên me zilam de çêbî. Û nîqaşê gendiya û encamê me gotî ji perwerdeyê me diye ino gihartinek me dî. Di rojê silef me dî ino neqebûlkirinek heye. Di milê me de neqebûlkirinek heye, nekokî tên der. Ama piştî berdewam kir perwerdê qebûlkirinek çêbî û guhartinek baş çêbî û li xwe vegerîn. Wek kesayeta xwe vegerîn yanî ku heval bi taybet hir û û em vê heqîqetê nas kirin dan bi heqîqeta jin. Rastî em li hember we aciz man, me nas nedikir. Ema piştî vê perwerdeyê me nas kir. Em jî li ser xwe biz kirin, em ê vegerin, em ê berçav bikin me çiqa tişt şaş nas kiribî, em ê rastî wê tiştî jî nas bikin. Ez dibêm li dawiyê yanê ez dibêm yanê hev serkeftin e, hev encam e û ez serkeftinê ji hemî hevalên xwe re di hundir perwerda de dixwazim. Navê min Esman Bileng e. Endamê Şaredariyê Qismên Eqûd Mehelat de kar dikim. Va perwerda îro bî dew sê rûn me dest pê kirî. Bo perwerdê hatiye avakirin bi destê rêveberê me hevalên me kongresdar e. Hevalên me perwerdê dibin giştek mêr in, zilam in. Lê bi destê hevalê me kongresdar wek hevalê jin perwerde ji me re çêdike û em jî pir kêfxweş in. Va perwerde bi me re çê hat çêkirin, tensîqê di mabînê me û hevalê jin de heye û yanî wek îsbat dike wek hevîk di mabînê me de heye. Yanî em hevde temam dikin. Ji bo ev perwerde hatî çêkirin îro rojê dew çarayê û tiştê me ji perwerdê birinik me çi qasa birî me çi qasa birî lê hîn em zêde me perwerde dî û me zêde fêde jî dî eynê me wek seroketê dibî perwerde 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 û em jî dibîn û em bo tiştê re amade ne û çi ji me tê xwestin perwerde em amade ne û ez spasî hevalê me kongresdar jî dikim û spasî wan dikim lê însan çi qasa perwerdeyê bibînê Tim bi hacetê perwerdeyê perwerde ji mirov re wek xwarin e, wek av e, wek ba ye. Ji bo tiştî em dibîn perwerde tiştekî esas e ji mirov re. Spasî we dikim, spasî hevalê me dikim, spasî hevalê me şarederê giştî dikim va perwerdeyê em kanîn pê re bin. Navê min Reşîd Hesen e. Bi demeke em ketine perwerdeyê Kongre Star. Yanî ji ji Rêveberiya Kongre Star de xwestin perwerdekê ji me re wek ê zilam bimeşînin. Ji bo zêhniyetê me çîşkî ser hevalê jin were heyrandin. Xwe perwerde xweş derbas dibe. Yanî em kênin bên encamek jî heye. Vî çend rû ne teqrîben 5 rû 4 rû em derbasî perwerdê bîne yanî encam heye. Guhartinek çê dibe di me de. Yanî perwerde jî hemî zilam in. Em ketine vê perwerdê. Perwerde xweş derbas dibe û serkeftin dibe. Ders yanî pir ders me birin. Wek ser jin mesela me birin. Teasub yanî ser jinê de ê enûf ser jinê de tê. Ders xweş derbas dibin. Xwedê teqebûl erkêne bêm wek kenisbe 80% heye. Yanî teqebûl heye fikre. Lana tiştên ji waqeyê didê me, tiştên ji heqîqetê didê me. Wê ji tu teqebûl çêdibe yanî. Ser wê ez jî guhertin çêdibe.